Dem baş şagirtno, hûn çawa ne? Em ê îro waneyek nû bibin, jixwe waneya me jî bi navê hejmara nenîvisî ye. Jixwe destpêkê ji bo ku em hejmara nenîvisî em nas bikin, di komkirinê di komkirinê de ji bo ku em hejmara nenîvisî em peyda bikin, ew hejmar heger hejmara yekem be yan jî hejmara duyem be, em pêwîstiya me bi çi heye? Bi derxistinê heye. Em derxistinê bi kar tînin. Li vê dê hejmarin ji gokan ceme hene kayên bi hev re wan bihejmêrin. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Şeş gok ceme hene. Komkirin ji xwe li vir vala ye. Şeş komkirin vir vala ye yeksan. Kam ê van jî bihejmêrin? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Li vir em şeş em komî çi bikin ew ê encam neh bi me re derkeve. Ji bo ku em hejmara a nehatî nivîsandin em nas bikin em ê çi bikin? Em ê eva ev neh gok li cem me hene em ê şeşa em ê jê rajnê de. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Li vê dê. Neh, derxistin, şeş. Çend cema ma? Yek, du, sê. Derket sê. Şeş, komkirin, sê. Şeş ceme û sê van e. Şeş, heft, heşt, neh. Meyzê encam rast derket. Naxwe li vir em ê sê gokê din lê zêde bikin. Şeş komkirin sê encam çiqas derket? Neh. Mînakeke dî. Li vir vala ji me hiştine komkirin 12 yeksan encam 16 ye. Ji bo ku hejmara a nenivîsî min e li vir hejmara duyem nehatibû nivîsandin lê li vê dê hejmara a yekem e. Em ê çawa kin? Ji xwe em ê derxistinê çêkin. Em ê 16 em ê çenda jê derxin, em ê 12 jê derxin. Yeksan. Ji xwe destpêkê li vir ev yekaniye, ev jî yekaniye. Şeş derxistin du. Şeş vane em ê duwa jê rajnê. Yek, du. Ma çend li cem e? Yek, du, sê, çar. Li vir çar li cema ma. Ji xwe yek derxistin yek, yek li cem in e. Ez jê rajimê dimîne sifir. Li vir em tiştekî nanîvsîne encam çiqas e? Çar e. Niha em ê çar komî 12 bikin mêzê ma encam rast derdikeve ya na. 12 li cem e û çar va bi destê min re. 12, 13, 14, 15, 16. Encama me li vê dê rast derket. Lê niha di derxistinê de ji bo ku em hejmara nenivîsîn, em peyda bikin du rewşêna hene. Ji xwe ya yekem dema ku hejmara me ya nenivîsî hejmara yekem be em komkirinê bi kar tînin. Lê dema ku hejmara me ya nenivîsî hejmara duyem be em derxistinê bi kar tînin. Mînak. Derxistin. Du. Yeksan. Heşt. Ji xwe me niha got, me got heger hejmara a yekem nehatibê nivîsandin, em ê çi bikin? Em ê wan komî hevdû bikin. Kam ê wan komî hevdû bikin? Yanî heşt Em ê komî di duan bikin. Heşt li cem me û di dovan e. Heşt, neh, deh. Encam deh. Niha deh derxistin di do. Ka em mêjê ma encam rast e? Deh van e em ê dua jê rajnê. Yek, du. Ma çend li cem me mane heşt. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Encama me wilo rast e. Niha heger ya duyem nehat bê nivîsandin. Hejmara me ya duyem. 15 derxistin. Vir vala heştine. Encam 11. Em ê çawa bikin? Ji xwe me got wexta ku hejmara me ya duyem nehatibe nivîsandin, em ê derxistinê çêkin. Li vir me komkirin çêkir, encam û hejmara duyem me komî hevdû kir, en hejmara ya yekem bi me re derket. Lê niha em ê 15, em ê yazdan jê derxin. 15 derxistin 11. Li vir yekaniye, ev yekaniye. Dehanî, dehan. 15 derxistin yek. Ji xwe pênc derxistin yek. Pênc li cem min e, ez ê yekê jê rajimê. Min yek jê ra hiştê mane çar. Yek, du, sê, çar. Mane çar li vê de. Ji xwe yek derxistin yek ew sifir e. Li vir 15 derxistin çar bikin. Ew ê encam çiqas derkeve? 11. Ji ber ku em pênc pênc derxistin çar yek û yek li vê de dimîne ya dihaniya wê nîne vaye di encam derket 11. Ji xwe waneya me bi dawî dibe niha me hîndarî bi hev re çareser bikin. Ka hûn jî hîndarî li ser rûpela 47 vekin em ê pirsê xwe bi hev re çareser bikin. Pirsa yekem dibê em hejmara nenivîsî derxin. Li vir cem me neh komkirin, li vir vala ye, yeksan, çardeh. Em ê çilo hejmara nenivîsî me li vir derxin, ji xwe em dikarin neh li cem me û me bihejmêr heta çardeh. Neh, deh, yazdeh, dozdeh, sêzdeh, çardeh. Me çend lê zêde kirin? Pênc. Pênc. Neh komkirin pênc encam 11 ye. Ya duwa li vir hejmara yekem nehatiye nivîsandin, derxistin 15 yeksan sê. Ji xwe 15 em ê çilo nas bikin û encamayê nake sê ye. 15 derxistin sê encam li vir pênc derxistin sê pênc em ê siya jê rajnê yek du sê me jê re heştê ma du yek du Li vir yek li cem dimîne, dihaniya wê nîne. Encam çiqas li vir derket? 12. Dozdeh, dozdeh, derxistin, pazdeh, yeksan, sê. Ya pirsa duyem, dibê di bikaraniyên li jêr de em li cihê xalan hejmara goncaw binivîsînin. Meyze li vir xal ji me nivîsandine û hejmar nîne. Li vir hejmar nehatî nivîsandin, komkirin sê encam pênc derdikeve. Ka em ê sê me bihejmêrin heta pênc. Sê, çar, pênc. Me çend lê zêde kirin? Me do lê zêde kir. Do komkirin sê encam pênc. Li vê de sê komkirin hejmar nehatî nivîsandin encam çiqas derdikeve heft. Yala sê, çar, pênc, şeş, heft me çar lê zêde kirin. Sê komkirin çar encam heft. Li vê dê derxistin bû ji xwe ev komkirin ha derxistin. Li vir hejmarin nenivîsandine derxistin do encam yek me re derdikeve. Em çi hejmarî deynin û em di duwa jê rajinê ew ê encam yek me re derkeve. Sisê em duwa jê rajinê yek do me jê re hiştê encam çiqas ma yek. Li vir sê bû. Sê derxistin du encam yek. Ya dî pênc derxistin. Meyze niha me pênc li cem ne û di do wana ke gotiye encam di do ye ne. Yek, du, sê. Ji xwe pênc derxistin sê encam do derdikeve. Pirsa sêyem dibê di dibistanekê de 80 xwendekar hene. 42 ji wan kur in, hejmara keçan çend in? Bi tevayî çend xwendekar in? 80 ne. Û dibê 42 kur in, bes yê keça em nizanin. Em ê çawa bikin? Hejmara tevayî 80 ye. Em ê derxistin hejmara ya ê kuran çend bû? 42. Niha wê hejmara ya keçan me re derkeve. 80 derxistin 42. Li vir yekaniye dehan. Sifir derxistin do. Sifir ji di dua çûçiktir e, em nikarin em ê yekê ji cem heştan bibin. Li vir dimîne heft. Ew yeka ku me cem dehanî bir em ê bidine sifir. Em ê deyne rix sifir bû deh. Deh derxistin do. Deh li cem min e, em ê du jê rajinê. Yek, du. Encam çiqas derket? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Encam heşt. Li vê dê heft derxistin çar. Heft em ê çara jê rajinê. Yek, du, sê, çar. Mane çend? Yek, du, sê. Hejmara ya keçan çend bû? 38. 38 keç in û 42 kur in. Pirsa çaran dibê em valahiyên li jêr dagirin. Ji xwe li vir di nêvî de hejmara pêncî ji me re nivîsandine. Destpêkê pêncih derxistin çi hejmarî bikin ew ê 25 ji me re derkeve. Niha 25 komkirin 25 5 komkirin 5 5 cem e û vane 5 5 6 7 8 9 10 Em ê sifir li vir deynin û ya dehanî li jora dehanî deynin. Yek komkirin do komkirin do. Yek em ê duwa lê zêde bikin, em ê duê dijî lê zêde bikin bûne çend? Yek, do, sê, çar, pênc. Meyze 25 25 pênceh derxistin 25 pênceh derxistin 25 25 mere derket. Çima? Ji ber ku 25 komî 25 min kir encam çiqas derket? Li vir pênceh. Ya dî pênceh derxistin li vir sih ji me re nivîsandine. Ji xwe pênceh e. Pênceh derxistin em ê sihî jê rajinê. Sifir derxistin sifir sifir. Pênc derxistin sê. Pênc em ê siya jê rajinê. Yek, du, sê. Mane du. Nexwe li vir encam çiqas e? 20. Pêncih em bîsta jê rajinê dimîne sih. Pêncih komkirin ku em komî çi hejmarî bikin ew ê encam heştê bi me re derkeve. Niha ji pêncihî em ê deh deh lê zêde kin. Pêncih, şêst, heftê, heştê. Me çend lê zêde kirin? Me sih lê zêde kir. Me deh deh me komî hevdû kir. Pêncih komkirin sih encam heştê ye. Ya dî pêncih derxistin çi hejmarî bikin ew ê encam deh bi me re derkeve. Em ê derxistinê çêkin. Pêncih derxistinî deha Sifir derxistin sifir sifir. Pênc derxistin yek. Pênc em ê yekê jê rajnê dimîne çar. Yek, du, sê, çar. Li vir encam 40. 50 em çilî jê ra dijêne encam dimîne 10. 50 komî çi hejmarî bikin ew ê encam 55 me re derkeve. Niha ji pêncihî em ê bihejmîr heta em bigihine 55 mêzên ma me çiqas lê zêde kir. 50, 51, 52, 53, 54, 55. Me çend lê zêde kirin? Me 5 lê zêde kir. Encam 55 me re derket. Li vir 50 komkirin çi hejmarî bikin ew ê encam not me re derkeve. Niha dîsa em ê deh deh lê zêde kin. 50, 60, 70, 80, not. Me çend lê zêde kir? Yek, du, sê, çar. Çar bes lê di dehanî de me deh deh lê zêde kir bû 40. 50 me komî çilî em komî çilî dikin encam not me re derdikeve. 50 derxistin çi hejmarî bikin wê encam 40 me re derkeve. 50 derxistin 40. Sıfır derxistin sıfır sıfre pênc derxistin çar. Pênc em ê çara jê rajnê. Yek, du, sê, çar. Ma çend dice me? Ma yek. Encam tevayî çiqas derket? Deh. Pêncih em deha jê ra cênê dimîne 40. Pêncih, em komî çi hejmarî bikin ew ê heftê bi me re derkeve. Dîsa me yê deh deh lê zêde kin. Pêncih, şêst, heftê. Me çend lê zêde kirin? 20. Pêncih komkirin 20 encam heftê ye. Li vir wana me bi dawî dibe heta waneyek nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.